Çingîn ji erşê qederî hate dinê lew guherî. Emrê qelem da defterî dunya kire dewra derî. Erşê qeder bû lewh û per emrê qelem kija li ser yanî va hat xeyrulbeşer wî saetê vî bîderî. Rûhaniyan wek kaniyan ji erdî û esmaniyan rihte ulûmê ewliyan şer'î serî anî derî. Nû bû zeman, şûrî neman, ilmî li cehlê qewî man, zar û heqa bûne feqeh, ehlê şeqa bûne gûrî. Sultanê hûr bûne zuhûr, keyf û sirûr wer bû li dûr, şer'a Xwedê li vî serhedî, bi şewq û kedî rih lê gerî. Enwarê rûhê Mustefa leqed keset muşerrefa xerqê sefa libsê wefa bû neqşebendan bû serî. Behr û kefeh nazik sife jê fûrî ilm û merîfe şeker kirî pêxemberî lew serwerê bal û firî. Xîm taze ye, xam têne ye, xas madde ye, terwende ye, şûna Resûl min ew qebûl, jar û melûl ma melberî. Roj û şevê bi ilm û devê hubba Muhammed sercevê, wek nergisê li her meclisî xef cesisê li qelbê mirî. Tirî jê nûr jê dane dûr hub kefte qelban hûr û kûr. Ji her çar cîhat ji her mexlûqat gazî dihat ser wî serî li qelbê kelî sirra belî ummul kitab bû celwelî. Pêda bi hêş her menzîlî reng reng guhasitê ji wî xebe. Xweş mijde kir wan şeklî pur, zora hevalan wehde bir, yek zehmetî li wî hedretî şaşî nedat hor û girî. Mewcê mecala wehdetî, fewcê hewala muhbetî, rengan didet wî sûretî subhan ji Rebbê çêkirî. Tûra dila mûma hîlê, sîma gulê gul sed gul e. Maden elem nûn qelem alem ji xem têxit derî. Çi serhele rûbar gel e, car car di van dibe dil e. Ew serhelê berzincelî nîzikî deryîz xeberî teberî. Bismillah, elhamdulillah, weselat weselamu ala Resulillah. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm, hemd û şikr û pesindan bi kamiltî ji Rebbê alemê re be. Selat û silav li ser mezinê me qasidê Xweda Muhammed Mustafa be. Temaşevanên ezîz, bînerên hêja, dema we bi xêr be. Dîsa bi bernama sernamê em pêşberî we ne. De ka deriyê dilê xwe vekin, em dixwazin ji dilê we re bibin mêvan, bi dest ger û geşta xwe bikin li ser erda cîhan û Kurdistan. Belê dîsa me îro dîvana xwe li navça Rişmilê Medaniye li bajarê Mêrdînê mêvanê me hene. Mêvanê me Seyda Mele Abdullah. Seyda hûn bi xêre hatine ser çava hatine. Dîsa mêvanê me hunermend Kekê Salih hûn bi xêre hatine ser çava hatine. Temaşevanên ezîz, bînerên hêja îro di bernameyê de bi xêr înşeallah em dixwazin li ser jîn û jiyana Seyda Mele Abdullah Gezgîn em biaxivin li ser xwendina wî, li ser çûna wî medresa. û li ser jîn û heyata wî na. Înşeallah em ê bi we re sohbetek, muhebetek xweş em ê li dar xin û em ê ji kekê hunermend kekê Salih jî înşeallah em ê îlahiya guhdar bikin. Seyda em dest bernama xwe bikin. Em dixwazin kûr û dûr we nas bikin. Kerem bikin û li ku hatinî dinyayê, bavê we kî ye? Kerem bikin. Bavê me Mele Huseyn. Belê Seyda. Em li Balanê çêbûne. Belê. Nêzîkî qeza Gercoşê ye. Em ber destê bavê xwe mezin bûne. Me Quran xitim kiriye. Me dersa zarokê biçûk jî gelek daya. Îcab kiriye me dersa feqiya jî daya. Û bûy hawî hin bi hin me meletiya gunda kiriye. Mesela deh sala li salikê mam. Seyda ez gotina we pengiv dibirim. Em ê ez ê bipirsim gor wêna. Çend sal û çend salî bû we dest dersa Quranê kir? Yani Seyda Mela Huseyn û çend salî bû dersa Quranê da we? Heft, heft, heft salî. Heft salî bû. Pêxember heft sal insan nekî tişkî fêm nakî. Belê. Piştî ku heft temam kir pê ve pêxemberê Xwedê gotiye wa bielmî ye. Yani Seydayê we bavê we bû. Seyda Mela Huseyn rehm û razîbûna Xweda lê be înşallah. We Seydayê wê pêşî dersdana wê pêşî wî çaxî Seyda mala wî li ku bûn li ku bûn? El balanê gundeke nêzîkî Gercûşê. El wir çêbûma. Demek li wir bûm. Çaxî jî hûn li wir bûn. Seyda jî li wir malê gund bû. Erê. Malê gund bû. Malê gund bû çaxî. Ya paşê gundekî dî hebû. Belê. Dibê kalikê me hebû digot Xalid. Belê Seyda. Ya xizam kî jî hatibû. Xelkê digot Xalid şêr e şêr. Belê Seyda. Ew wesfa wî na ya bûye navê gund. Belê. Gundekî ji balanê bi ava de qederê saetekê ya navê danîne şêr şêr. Navê gund şêrê şêr maye. Şêr şêrê şêrê wesfa Xalid bû ya bûye nav ji gund re. Asa ya xwe dibê şêr şêr ma şêr jî gundekî biçûk e nayê naskirin. Ya em xwe bi balanê dildin, bi Gercoşê dildin, Mardînê dildin ev bûye. Balan gundekî ve gundekî Gercoş, Gercoş qeza, qeza Gercoş. Batmanê wî. Gundkî erê. Piştre sêda piştre gotê û xwendina wê Quranê heft salî we dest tê xwendinê kir we cem seyda xitim kiriye. Dersa erebî we destpêka wê ya. Em derketin gunda. Yani we dersa erebî li cem seyda Mela Husên dest pê nekir? Na na. Na. Em çûn gundekî û hewrê li wê de seydakê me hebû li wir me xwend. Seyda navê wî tê bîra? Navê Mela Silêman bû erê. Mela Silêman. Mela Silêmanê pêparî. Mele Silêman Pêparî. Seydayê wey duyem piştî Seyda Mele Huseyn ew. Erê ew. Belê Seyda. Ya melûj qederkî xwend pişte zan bû havîn. Belê. Ya tedî feqet ser bindera digirin ji bo xatir tiştekî zekat ji xwe to bidin bidin bi kitêba ji xwe bidin bi çek ji xwe bidin qelem defter tiştê wilo. Belê Seyda. Ya li wê derê me feqa hevdû didît. Me sual ji hevdû dikirin. Belê Seyda. Feqek hebû Zî dixwend. Belê. Çi suala me jê dikir, wî sual derdixist, suala wî ji me dikir me me dernedixist. Wî jî Izî dipirsî. Erê wî jî We jî Izî xwendibû wî çaxî. Erê wê çaxê me xwendibû. Em zêdî Iziyê me xwendibû. Gavin Sadîniyê. Belê. Ya û feqa zekî bû pir. Û seyda wî jî pir salih bû zekî bû. Tenabê ew seydayê wî dersa Iziyê didayê ema Sadînî şerha wê daye. Beyana wê dike jê meztir ya ew Sadî ew Sadînî li ser ziyê jê re digot Seydayê wî ha Seydayê wî pir jê hatî wa. Îca wextê ku me wilo dît feqekî dî jî hebû hevalkî me digot Feqe Ehmed. Ew jî gundekî bû nema tê bêrim gundê wî ya. Got heyra ev lawik zekî ya ema Seydayê wî salih e û alim e Sadîniyê li ser ziyê jê re dibêjî. û ew ji Zekî wê Sadînî hez dike. Ev sualê ku ew dike Sadînî suala dike. Heta bi helê xwendî helê jî kî kitabeke ser Sadîniyê re ye. Govam ew jî xwendiya ez wek wî nizanim. Em ê hem cem seydayê wî em ê li wir bixwînin ji xwe. Ha demekî yanî di wir de izî Ji Iziyê dipirsî ji xwe şerha Iziyê bû. Izî dixwand, Sadînî şerha Iziyê ye. Yani dîsa dibû Izî yanî bi rastî ne were. Yani vekirina Iziyê bû. Yani digot ez ji Iziyê dipirsim rast bû. Belê şerha Iziyê bû. Îca wî zanîbû we nizanîbû. Wî feqî Izî dixwand. Wextê sualê ku me jê ji Sadînê jê dikir jî kî ew jî zanîbû. Ew jî zanîbû. Îca wî feqî hevalê min got got min seydayê wî zaneya. Belê. Û Sadîniyê li ser îcê jê re dibêje û ew jî zekê hez dike. Belê. Seydayê wî tey bîra we seyda? A, navê Seyda Mela Muhammedê Bagletî bû. Mela Muhammedê Bagletî. Bagletî ya. Ew jî gundekî qeza Gircûşê ye. Vana niha li heyatê ne Seyda wefat kir. Mela Süleyman jî wefat kirî. Mela Muhammed jî rehma Xwedê li wan inşallah. Seyda piştre got tê cem Mela û ji cem Mela Süleyman çûn cem Mela Muhammed. Yoksa hûn cem Mela Süleyman we dewam kir. Na, em çûn. Hûn çûn. Em çûn. Û havî qezen û çûn. Aynî aynî ez û feqekê hevalê xwe em çûn wê Bagletê bi xwe. Belê. Gundê wî Seydayê xwe Mela Muhammed. Belê. Êca me jê got ku xwe feqin wan hatine çi me got Seyda wela me hatine hal mesele ev em cem te bixwînin. Û heya gundiyê me feqîr in. Û Xwedê camiya me dirêj e û mezin e. Û êzing tune ne û nêz tê de zivistanê ji nêza ser me bimirin. Îca sual ez ji xwe li gundekî digerim. Kengî we bihîst ez çûme gundekî werin ez ê ciyo bikim soz. Ew feqê li cem bû ew çawa dima? Teyî we got feqe li cem bû dixwend qey ew çelel zivistan li cem nedima? Nizanim ew nema tê bîra min ka dima ne niha li cem nedima muheqeq ew jî çûmanî. Belê. Çû camî ew bû camî mezin bû sar bû êzing tune bûn. Î havîna qey dihat balê ji xwe dixwenda. Piştre wê sêda gund gund ji xwerdî Mele Mihemed. Erê erê. Cûr rabû çû Keverzo. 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 Îca me bîst Feqet kê hima hat cihê xwe xera kir. Li merhebê dixwend. Îca wî feqî cihê xwe xera kir û çû. Îca birazekî seydayê me tu Muhammed Seîd navê Muhammed Seîd bû. Pê re çû got navê jî Feqî Îsa bû cihê xwe xera kir. Got hem bê ka Feqî Îsa wê herê ku bixwînî. Pê re çû derket xwedê çend pêncî gavî pê re çû tê herê ku Feqî Îsa ji bo çi çûye wilo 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 wî jê got Wala ez ê herim Kefezo cem Seyde Mela Muhammed ez ê li wir bixwînim. Min cihê xwe li wir kiriya. Îca ke ew Muhammed Seîd vegeriya ji me re got. Ji te jî feqîr her hişa got. Wala Feqî Îsa wê herê Kefezo cem Seyde Mela Muhammed Bagletê li wê dê cihê xwe kiriya. Ez jî xwe bi şev rol li tişkî wilo digerim. Benda wî bû. Benda wî bû. Em got mala te bi kes jî dikir nego. Got mala te ava te ev mizgînî ji min re anî. Îca bû înê te dî hat î feqa ev çin malê. Ya bû me seydayê xwe xwend min got ez ê herim malê. Got min nake here. Ez çûm îca min ji bavê xwe got. Min got ya bola hal min sa ma eva ez dixwazim ez herim Kefezo seydayê min xwend li wê wê dirê û ez ê herim wê dê bixwînim. Guyan bi maşiva te pêşî cihê min li cem wî nekir. Ê gola wela wê bû alimkî mezin bû ma tarik bû bû feqet nema hate malê û cem min jî dey nekir. Îca axir nihayet min got ez jî ez herim hewlê cî ku milê dixwend min got ez herim wir xîbê xwe bînim û seydayê ku li wir jî ders da me li cem bavê min Quran xitim kiribû. Pir ji min hez dikir. Mela Silêman yanî. Seyda Mela Silêman. Seyda min got wela ez ê herim malê û ez hac bûm û ez ê herim. Ay got çima heke fide feqa talibkî dersa me da me ji xwe. Got heke tu ji bo dersa xwe dibêjî ez ê dersa te bidim te. Heqîqeten ferqa dersa wî û ders da min jî ya. Dem ferqa dersa wî a talib ferq hebû. Wî tiştê zêde jî zêdeyê talib ji min got. Min got ferq min fêm kir dersa seyda başqe ya û a taliba başqe ya. Hew hew çû. E axir min got wala axir cem got ez seyda min got ez ê herim malê. Hey got neçe vir ya li wî ya li ber min kiriya. Ji bo xatirê got bavê cem bavê min jî xwendibû Quran. Îca ji min hez dikir kêfa wî dihat. Te ne got ez ê hem cem Mela Mihemed Seyda? Na. Ne çê nedibû zû. Yani ji bo misaadek xwestinê yani mesela tê ji bo misaade ji bo iznê Nem got zer malê az az bû zer malê. Ku nekim bim geriya ma çêna nem girê nedê feqî. Seyda dixwaze em di vir de em ê bidomîn înşallah. Em kekê Saleh îlahîkî guhdar bikin tu ji bêhna xwe berde. Em ê ji ciyê ku Mela Mihemed û mane mecbûr bidomîn. Kerem bikin. Bide dosta dil xayine. Gelek kesan dixapîne. Ez dizanim tu mecaz î. Tu yarika way pir bi nazî. Ez ne dostim ah ne ke gazî. Tu bêbextî, tu bêsozî ay. Gelek dewran derbas kirin. Pir kerwana Ji vir birin. Hestiyê wan hûr hûr kirin. Te dostanî. Ji bîr kirira. Heta dibînim wan sera. Wan cenaza wan mexbera Ji bîr nakim ah wan kedera. He dostanî nakim bi te re. Xweş malê ava Xweda ji we razî be. Seyda misade we me navberekê piştî navberê înşallah em dibin. Temaşevanên ezîz piştî navberek kurt em ê dîsa li pêşberî we bin.